Êvar baş Amed, êvar baş bernama daxwazên we li Amedê îro dîsa bi coş Emîne Belê. Bajarê Amedê da min dîbû wî por zerikê Li dora wî digeriya bêdengî ya mirinê Kolanê Amedê da min dîbû wî por zerikê Li dora wî digeriya bêdengî ya mirinê Min got keçê welle bîr xwîna min bi te pir keliya Bi wê belengaziya te dilê min bi te pir şewitiya Min got keçê welle bîr xwîna min bi te pir keliya Bi wê belengaziya te dilê min bi te pir şewitiya Hebe hebe min bêjin. Emîne lê Emîne. Di wê salê zaroktî de derdê dilê te çi ye lê Gula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye Di wê salê piçûktî de derdê dilê te çi ye lê Gula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye Saet xweş. Her bijî Özgür. Goçe ku ez sêwî me kolana da ez mezin bûme Dê û bavê min tune ye navê min jî Emîne ye Goçekê ez sêwî me kolana da ez mezin bûme Dê û bavê min tune ye navê min jî Emîne ye Min got keçê welle bî xwîna min bi te pir keliya Bi wê belengaziya te dilê min bi te pir şewitiya Min got keçê welle bî xwîna min bi te pir keliya Bi wê belengaziya te dilê min bi te pir şewitiya Tev hev re Emîne em bêjin. Emîne lê. Di wê salê zaroktî de derdê dilê te çi ye lê Gula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye Di wê salê piçûktî de derdê dilê te çi ye lê Gula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye Emîne. Di wê salê zaroktî de derdê dilê te çi ye lê Gula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye Di wê salê zaroktî de derdê dilê te çi ye lê Gula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye. Saeta te xweş, tu bi xêr hatî. Semo can tu jî bi xêr hatî, tu çi wanî baş î? Ez baş im, spas dikim. Belê temaşevanên me yê hêja hûn xêr hatin. Ser çava û ser sera hatine. Em hinek xemgîn in ji ber ku îro bernama me ber bi dawî ye. Erê em ê têkevin meha havînê. Ê meha havînê kesekî ji xwe naxwaze me temaşe bike. Diçin seyranê li ber behra, li ber ava. Rastî jî wisa ne. Ne wisa? Ama îro em ê hêvî didin û tiştekî xweş em ê çê bikin. Înşallah Ne wisa? dilê we be. Belê me gotibû ya hûn hûn bin bernama daxwazên we ji bîr nekin. Em îro tên dawiya bernama xwe. Hêvîdar im piştê havînê dîsa em ê bi hev re bin. Bi rastî em bêriya we û gelê Amedê germaya Amedê dikin û bêriya Semo dikin û muzîsyenê me yê hêja dikin bêguman. Em ji Semrayê stranekî bigirin. Baş e. Ne wisa can? Erê. Tê kerem ki. Çepikekî bira ji bo Semra were. Ew gula Amedê ye Şehnaz, şêniya taxa me ye Şehnaz, wek kulîlka andokê Şehnaz, rêya zezeman xweş e Şehnaz. Ew gula Amedê ye Şehnaz, şêniya taxa me ye Şehnaz, wek kulîlka andokê Şehnaz, rêya zezeman xweş e Şehnaz. Dimirim dihelim Şehnaz, narînê kuvarê Şehnaz, xewn û xeyala min Şehnaz, lêwar tuva min Şehnaz. Dimirim dihelim Şehnaz, narînê kuvarê Şehnaz, xewn û xeyala min Şehnaz, lêwar tuva min Şehnaz. Çepik. Kuçê Amedê tenge Şehnaz, ê bi tenê serê xwe negere Şehnaz, her çaw li benda te ye Şehnaz, serê min neke belayî Şehnaz, Kuçê Amedê tenge Şehnaz, tenê bi serê xwe negere Şehnaz, her çaw li benda te ye Şehnaz, serê min neke belayî Şehnaz, dimirim dihelim Şehnaz, narînê kuvarê Şehnaz, xewn û xeyala min Şehnaz, lêwar tuba min Şehnaz, dimirim dihelim Şehnaz, narînê kuvarê Şehnaz, xewn û xeyala min Şehnaz, lêwar tuba min Şehnaz. Çepik, çepik. Îro li Amedê em Stûdyo TRT şeşê bernama daxwazên we bixemilînin bi rengê xwe, bi germaya xwe. Çepik. Tu evîna dilê min Şehnaz, şêniya mala min î Şehnaz, her çaw li benda te ye Şehnaz, serê min neke belayî Şehnaz, tu evîna dilê min Şehnaz, şêniya mala me î Şehnaz, her çaw li benda te ye Şehnaz, serê min neke belayî Şehnaz, dimirim dihelim Şehnaz, narînê kuvarê Şehnaz, xewn û xeyala min Şehnaz, lêwar tuba min Şehnaz, dimirim dihelim Şehnaz, narînê kuvarê Şehnaz, xewn û xeyala min Şehnaz, lêwar tuba min Şehnaz. Her bijî ji te re, her bijî. Xweş kirine wisa Şehnaz. Belê, belê. Em dibêjin bira Şehnaz ji me ya nav me kêm nebin, ne wisa? Bila ev strana ji bo Nesrîn û Gökmen îşev daweta wana ye. Wey Xwedê miradê wan bike Xwedê miradê wan înşallah, bike. înşallah. Û ser navê xebatkerê TRT şeşê. Belê. Dibên bila Xwedê mirazê wana bike. Înşallah, înşallah Xwedê mirazê hemû misilmana û heval û hogira yê me jî bike. Miraz ne tenê zewac e, miraz armanc e û bi rastî bawerî ye. Xwedê mirazê wan bike. Em du ro berê gelek xemgîn bûn. Ozan Beşîr Kaya. Çû ser dilovaniya xwe. Bi rastî Beşîr Kaya dema kurdî digot, kurdî û tirkî tevlî hev. Em û çaxê zarok bûn, emrê xwe da muzîkê. Xwedê rehma xwe lê kê, serê hezkiriyê û serê malbata wî sax be, Xwedê sebr û tehemûlê bide. Telefonekê me heye, Burhan Bingöl ji Fransayê. Alo? Alo? Alo. Êvar baş. Êvar baş. Tu bi xêr hatî kekê, çawan ê, baş ê? Nav xêrê bin, Xwedê ji we razî be, silamet bin. Em baş in, em dengê we dibîzin zêde baştir dibin. Burhan Bingöl, tu ji ku dera welatî? Ez ji Qereyazê me. Ser çava birayê min, fermo, kerem ke. Belê, kerem xweş be. We qala miraz kir, Xwedê mirazê we jî bike, em pir mirazê min bike. Amîn. Amîn, amîn. Ka mirazê te çi ye? Ya di da em ji bona heval hunermendê xwe Beşîr Kaya em dibênê Xwedê berhema xwe şad ke. Amîn. Amîn. Û ya di da em hinekî siwalê me hene ji we re. Fermo. Em nizanin li welatê me qetlixaya hunermenda ye hûn nayênin programê xwe gelo? Birayê min niha Burhan. Ez dixwazim evî hîn bim yek. Belê, tu dixwazî, tu dixwazî. Em ulaşmîşê, ulaşmîşê programa ew navin ya dengbêja ew jî mînanê we. Tê bêjî welatê me qeta dengbêja dengbêja. Niha Burhan tu dixwazî bersiv berê, berê mirevga rexnekî kir, bersiv pêwîst e te pirsekî pirsî, em bersiv bidin te, ne wisa? Kerem ke. Ha, kerem xwaz bî. Niha konsept û formata her programê cuda cuda ye. Konsept û formata bernama me daxwazên we, em hunermenda nakin mêvan. Ango ji bo wî ku em hunermenda naynin. Yanê em dixwazin hunermend û nivîskar, lêkolîner, derê me ji her kesî re vekirî. Bes em li vê dera serê xwe ninin, ekîbekî me heye û konsepta bernama me jî ev e. Ji bo wî yanê bibore. De baş e zanebûna we hûn dizanin wele. Sax bî birayê min. Sax bî. Daxwazîkî te heye? Wele daxwaziya me we çimkî dibênê li Urfayê pirseka Urfaliya xweş e dibê tu pêçiya xwe kêjan êxî tev gir dengbêj in. Welatê me jî wele Kurdistanê tev gi dengbêj in tu pêçiya xwe li kêxî gi dengbêj in. Belê belê gi dengbêj in ama her kes nabe dengbêj. Her duwarcî duwar çêdike ama kes nabe hunermendê duwar. Ê wele bersiva min heqê miş nakim. Rast e can. Bimînî xweşiyê da êvar baş. Êvar baş Burhan. Şev baş. Belê, telefonê me hene? Telefon tune. Tune? Erê. Peki. Em beriya ku herin Koçerê festîvala Bîngolê çêdibe ya Solxan navça wî Mîrîcana wirê çêdibe 29 vê mehê ye. Bi rastî ji qaymeqamê wê derê re birêz Şeref Aydin û Özel İdare Müdürî birêz Cahit Çabadak û koordînatorê projeyê birêz Aydin Coşkun em silav dikin, kar û barê wan de serkeftin dixwazin. Ew Yüzen Ada heye li wê derê, adê ku ajne dikin li wir e. 29 mehê em ê li wê derê bin. Belê em em man em man koçerê bigirin. Kerem ke. Tev bi hev ra germ bikin Amedê germ bikin çepikê we. Dengê çepika nayê. Zindî, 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 çep, çep, çep. Eman eman koçerî tu bi kolana kemberî Eman eman koçerî tu bi kolana kemberî Radim û simkê zîzerî. Radimûsim kejî zerî pişta mala vê derê. Eman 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 koçerê eman eman koçerê tu bi kolana kemberê eman eman koçerê tu bi kolana kemberê. Radimûsim kejî zerî radimûsim kejî zerî pişta mala vê derê. Eman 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 koçerê. Çe, çe. Saat xweş. Çe, çe, çe. Deriyê xaniyê me bikebût, piştê mala me bikebût. Deriyê xaniyê me bikebût, piştê mala me bikebût. Melkê meftê here jor, melkê meftê were jor. Da biçim dasa daweta, xweziya min gazî firot. Eman, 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 eman koçerê, eman, eman koçerê, tu bi kolana kemberê. Eman, eman koçerê, tu bi kolana kemberê. Radimûsim kejî zerê, radimûsim kejî zerê, pişta mala vê derê. Eman, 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 eman koçerê cefe. Hakan û İbrahim, Bilal, Cihan û Özgür. Min dil Afrika mişa, wî dil Afrika mişa. Min dil Afrika mişa, wî dil Afrika mişa. Tiliya min girt û kêşa, tiliya min girt û kêşa. Dema çavê min pêçe, şûşa dilê min êşa. Eman, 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 eman koçerê. Eman, eman koçerê, tu bi kolana kemberê. Eman, eman koçerê, tu bi kolana kemberê. Radimûsim kejî zerê, radimûsim kejî zerê, pişta mala vê derê. Eman, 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 eman koçerê. Eman, eman koçerê, tu bi kolana kemberê. Eman, eman koçerê, tu bi kolana kemberê. Radimîsim kezî zerê, radimûsim kezî zerê, pişta mala vê derê. Eman, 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 eman koçerê. Saeta te xweş. Wey saeta te jî xweş. Îro, îro, bername bi rastî ber bi dawîn diçe. Ez, em gelek kelejan in, li me biborînin. Ne wisa Semra? Erê, bi rastî jî wisa ne. Belê. Ka, tu ji me re yekî bêje, em nehêlin îro biskine. Îro fînale ya, em hema li pê hev bigirin. Ka tu ji me re çi bêjî? Sevda Sevda ji bo Çîdem Acay û ji bo Engîn û ji bo Û bira mamoste Ahmet Gündüz. Bira ji berberê te Bîrcan Bîrcan. xanimê re were, ji mê zilamê wî re were. Xetîb û Menaf re û Dogan re. Ez qurbanê nûnamê to çiqa weş o wetenê xwe. Ez qurbanê nûnamê to çiqa weş o wetenê xwe. Çend zerya ez dima to amoşiyo helak biyo helak biyo helak biyo. Sevda sevda ez kişto Kal kerdo ez por sıpiyo Heta nika qefeliyo Destim tali mıcıdiyo Sevda sevda ez kişto Kal kerdo ez por sıpiyo Heta nika qefeliyo Destim tali mıcıdiyo. Nadi nadem içidiyo Dalu bucu bebektiyo Nadi nadem içidiyo Dalu bucu bebektiyo Sebat ozam kebetiyo Serim tora müradiyo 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 Sevda sevda ez kişto Kal kerdo ez por sıpiyo Heta nika qefeliyo Destim tali meciniyo Sevda sevda ez kişto Kal kerdo ez por sıpiyo Heta nika qefeliyo Destim tali meciniyo Sevda sevda ez kişto Kal kerdo ez por sıpiyo Heta nika qefeliyo Destim tali meciniyo Sevda sevda ez kişto Kal kerdo ez por sıpiyo Heta nika qefeliyo Destim tali meciniyo. Saet xweş, saet xweş. Saeta we jî xweş hevalno. Dibê ez ez kal kerdo. Kal kerdo por spiyo. Ez kal kirim yanî te porê min spî kir Erê. Zazakî. Êvar baş. Wisa ne? Êvar baş, Mehmet Şirîn Erdogan Sîrt. Fermo birayê min. Merhaba. Merheba. Çanî birê min tu baş î? Gelek spas sax bûn çiwan in baş in? Xwedê ji te razî bî rehma min bî di dûre ma çan hûn baş in? Çi hey çi tune li Sêrtê? He wela belê hûn çi dikin dûre ma çan hûn baş in? Sax bî spas. Tu çiwa dibînî bernama me? Em ber bi dawîn diçin. Barkeva sê me taze îro nesîbê me bî taze îro me aramîş kir. Min got em navber din bernama xwe meha havînê hat hûn ê çiwa her rojê îniyê hûn ê çiwa derbas bikin? Wella zor derbas biya bikim. Belê. Ka bêje dax. Ey wella xwişka Semra çane baş e. Havaya Ez baş im spas dikim tu çawa nî? Xwedê ji te razî be xwişka Semra tu çanê duruma de Ez baş im spas dikim tu bi xêr hatî bernama daxwazên we. Hayli tatile diyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun her zaman. Em Wey spas dikin spas, wey sax bî. spas. Kerem Mehmet ke. Şirin, kerem ke. E valla o keremê parçasını size istiyorum. Allah nasip ederse Çek. söylese iyi olur. Kîjan kîjan stran? Koçera min. Koçera min. Em ê em ê hewl didin em ê bêjin. Hewl didin em ê bêjin. E tamam. Serçavê min birayê min ê var baş. Semra em do li Entebê bûn. Erê. Nêvanê Dünya TV bernama Mehmet Şah. Bi rastî hunermendekî hêjayî wek birayê xwe jî hez dikim. Û dîsa hemwelatiyê min Kek Zafer derhenerê wî û Kek Mehdî bi rastî di xizmet û muzîka kurdî de li ser dengbêjiya kurdî bernameya wî çêdike. Silav bira ji wan re here stranê me. Em silavê xwe ji bo wan dişînin. Û dîsa Bira ev strana te ji Yeter Alacalı re here. Bila strana te here. Erê. Û dîsa strana min bira ji bo bermaliya min hevala me were em bêjin Roj Roj bihurîn. Kerem ke. Roj bihurî dem wayî çû berî lêvarê Ewr û ezman digurjey Ronîk ji nav xwe davêjey Roj bihurî dem wayî çû berî lêvarê Ewr û ezman digurjey Ronîk ji nav xwe davêjey. Der û cîran tev çûn mala Der û cîran tev çûn mala Ez mam benda yarê Ewr û ezman tune Ev çi dûxan e Di gunda şîn tune Ev çi şîvan e Di gunda şîn tune Ev çi şîvan e. Mehek ji me ha havînê Dinya ji germê dikele Çavê min tim li rêka te Dil şewitî bi kedera te Mehek ji me ha havînê Dinya ji germê. Hasreta te dil şewitî bi hasreta te. Der û cîran tev çûn mala Der û cîran tev çûn mala Ez mam benda yarê Ewr û ezman tune Ev çi dûxan e Di gunda şîn tune Ev çi şîvan e Di gunda şîn tune Ev çi şîvan e Roj bihurîn dem wayî çû berî lêvarê Ewr û ezman diguruje Rondîk ji nav xwe davêje. Di gunda şîn tune ev çi şîvan e Di gunda şîn tune ev çi şîvan e. Saeta te xweş. Rastî Kek Hakan Özgür spas ji we re. Destê we sax. Saeta te jî xweş. Semra çi heye? He? Tu ji me re çi bixwî? Telefon tune ez bawerim. Tune. Ka ji me re stran kem ha germa germ bêje. Erê baş e ji bo Hesen Akgün bi ne wisa? Alkan. Erê Ji Qiziltepê, Mardînê Raîf Demircî û Îzmîrê xanima Gewrê bila ji bo wana biçe. Baş e serçava kerem ke çepikek ji bo Semra xanimê. Belê. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevalan. Emrê min çar ez xuya dikim mîna kalan. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevalan. Emrê min 14 ez xuya dikim mîna kalan. Carek tenê murada min wey felekî murada min tev jî nanî. Keçelo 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 Deli deli keçelo Lan beraber keçel hele keçel. Keçeli kaymayı Keçelo keçelo Doza mezil berdayı Deli deli keçelo Ya birev berdayı Keçelo keçelo Getine cemri bayı Deli deli keçelo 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 Deli deli keçelo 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 Deli deli keçelo Çel çel. Keçeli kaymadan Keçelo keçelo Keçel kedna biradan Deli deli keçelo Lefin beşemadan Keçelo keçelo Lefin beşemadan Deli deli keçelo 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 Deli deli keçelo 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 Deli deli keçelo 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 Deli deli keçelo Spas. Apê Kemal keçel ana. Erê strana bavê min e ez silavê xwe jî ji Welle. we dişînim. Ji apê Kemal were û şu anda Almanya'da bizi izlemekte olan sevgili Nur Hanım'a gelsin, Nur'a gelsin. Ee, îro min goya programa me bi rastî têr û tijî ye. Ee, belê. Me gotibû 18 û 19 meha tebaxê ew keye Mîhrîcana Ebdalê Zeynikê. Erê. Li wê derê yanê navneteviyê cara yekemîn navnetevî dibên ya Uluslararası Festival. Li wê derê em çê dikin ew ê Wezîrê Huner û Çandê û tevê Koma Aqilbenda tevlê bibin. Tabî ev proje hanê jiyana Ebdalê Zeynikê Mamoste Ehmed Aras nivîsand gund bi gund geriya bi rastî jî ji kala ji pîra jiyana Ebdalê Zeynikê pirsî û nivîsand û Ebdalê Zeynikê ji bo me wek behrekî ye yanê efsanekî ye. Ev ked û emega birêz Ehmed Aras e. Ji ber ku cara yekemîn wî kulama Kurdî, dengbêjê Kurdî da hezkirin. Û dîsa serokê Komala Navenda Agiriyê birêz Mehmet Îzcî ew bi rêvebiriya wan e û prodeksiyona Destan Prodeksiyon em çêdikin û nêzîkê 20 heb dengbêja tevlê dibe, konsera min li wê derê heye û wa ji wan dengbêja ew ê wek şevbirk yanê wek yarişma dibêjin pêşbirk çêk bibe û di wî de sê heb ey werin hilbijartin. Yê yekemîn em ê albûm jê re çêbikin, yê du du sisê jî ew ê xelata pera werbigirin. Hêvîdar im em layiqê gelê xwe bin. 18 û 19 tebaxê em li Agiriyê ne. Serxêrê be û Apê Kemal tê bira, Apê Kemal tê wî konserê dengbêj apê tavê bavê Semray îro min pê re qise kir. Silav û hurmet ji bo apê Kemal. Belkî Fatê jî hela wexta wî hebe înşallah ê were. Eger Belê. zemanê wî hebe. Telefonekî me heye. Hatice Kaplan ji Bursayê. Alo. Belê. Êvar baş. Şev baş. Şev baş. Tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Çawan î? Sağ olasın, rehmet dey bavê te. Çan î Semra abla, baş î abla? Ez baş im, spas dikim. Keçê tu çend salî yî? Ez ez çar salî me. Wey maşallah, wey maşallah, wey maşallah. Desta we bê jî ez we qutlamîş dikim, we tebrîk dikim. Spas xwişka min, spas ser çavê min, ser serê min. Abê ez heyranê dema abê ya. Ez vê rojê qatilmî canlî ya eka Fatê abla bûm ez baxlamîş nekirim. Sax bî. Tu tenê heyranê destan î? Tabî kî. Yê destan abê min ya te min ya Fatê abla min ya programa gişî. Ez spas dikim sax bî. Kerem ke daxwaziyekê te ji me. Xwedê daxwaziya me ev bû îdî ke Fatê abla gelek îzmîş kirin, gelek em xemgîn kirin. Em gelek îzilmîş bûn Fatê abla. Îro jî îro jî em te xemgîn dikin. Îro bernama me ya dawîn e. Em dikevin meha havînê. Belê se xêrî bî, se dilê xweş bî, se dilê keyf xweşî bî qezasiz belasiz înşallah. Amîn. Ka xwişka min daxwazê xwe bêje. Daxwazê xwe bêje. Daxwaziya min ez silam bo xalê xwe gever rê rê dikem Hakkari Yüksekova. Belê. Ez silan ekîba te dikem. Ser serê min, ser çava. Xalê xwe Abdurrahman Demirel niha temaşe diketin. Mal baba xwe. Gişa yê gever yê min nasî yê min nenasin geverê Hakkari Yüksekova selamê xwe van da rê dikem. Ser çavê min xwişka min. Spas. Sağ olasın. Lajeke çi dilê te bî tu Semra abla bi me bêjin. Baş e ser çava. Strana dorê em ê ji bo te diyarî bikin baş e. Teşekkür dikem şewata xweş. Êvar baş ser çava ser sera. Şev baş. Bira strana dorê ji Amed Kofirê kek Mehmûd û kek Batîn û kek Sebhetîn dîsa bi rastî birayê min Xetîp ra were. Bira ji bo Ebru Güzel jî here. Ê baş e bira ji bo wî jî here. Baş e ka strana dorê de mamoste Savaş dil bide min. Belê. Cîranê te me. Belê. Çek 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 çek. Te dil da yekê dinê Mane cîranê te me Te dil da yekê dinê Mane cîranê te me Bona wan çavên teyreş Îşev mêvanê te me Bona wan çavên teyreş Îşev mêvanê te me Te dil da yekê xerîb Mane cîranê te me Te dil da yekê xerîb Mane cîranê te me Bona wan çavên teyreş Îşev mêvanê te me Bona wan çavên teyreş Îşev mêvanê te me. Tenê were zozana Hîlîna dil cîvana Tenê were zozana Hîlîna dil cîvana Derkeve ji nava gund Li ber çavan xuyana Derkeve ji nava gund Li ber çavan xuyana Te dil da yekê xerîb Mane cîranê te me Te dil da yekê xerîb Mane cîranê te me Bona wan çavên teyreş Îşev mêvanê te me Bona wan çavên teyreş Îşev mêvanê te me. Ez mirîm me ji bo te Cara xuya ke di vir de Te dil da yekî xerîb Mane cîranê te me Te dil da yekî xerîb Mane cîranê te me Bona wan çavên te reş Îşev mêvanê te me Bona wan çavên te reş Îşev mêvanê te me Te dil da yekî xerîb Mane cîranê te me Te dil da yekî xerîb Mane cîranê te me Bona wan çavên te reş Îşev mêvanê te me Bona wan çavên te reş Îşev mêvanê te me. Hakan, Özgür, İbrahim, Bilal û Cihan, Mamoste Savaş, Mamoste Savaş, Ümit û Recep, Ahmet û Kek Memo, Memo Can, tevî rîya xwe tu bi xêr hatî. Vay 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 vay. Saeta te xweş. Stranekî gelek xweş bû ya. Ne wisa? Erê wala. Wellahî xweş bû rast e. Saeta te xweş. Saeta te jî em çi dikin? Telefon hene? Zanî îro îro em telefonê nagirin zêde ji ber ku îro hîna mesaja me ya fînalê heye. Hîna em bi van muzîsyenê hêja re spasî xwe dikin. Erê. Û em helaliya xwe ji gelê xwe û ji nêvanê stûdyo dixwazin. Ji bo wî jî tu strankî bêje em werin ser wan tiştan. Baş e. Hadi canê. Neskine qe rawestandin tune. Bila stran Semra Çepik. Cayde Kına, Kınay. Wa dîsa bû şev xewa min nayê Wan şevên tarî Wan şevên tarî dîlber Bê te sebra min Sebra min nayê Sebra min nayê. Dimînim şiyar digel xeyalan, digel xeyalan, digel xeyalan. Şevhilkim diçim ew kuçuk vala. Şevhilkim diçim ew kuçuk vala. Wadî savuşev xewabin nayê, wan şevên tarî dawî lê nayê. Wadî savuşev xewabin nayê, wan şevên tarî dawî lê nayê. Wadî savuşev Xewabin nayê. Bijî. Saeta te xweş. Spas. Belê, bi rastî ev stran gelekî xweş e. Me gotibû ya salekiyê em bi we re li vê dera Semra Kala were. Em li vê dera salekiyê li vê dera li ser ekranên TRT şeşê bernama daxwazên we pêşkêş dikin. Bi rastî demekî kurt da em ketin dilê gelê xwe û dilê gelê Amedê. Bêguman mirov bê qisûr nabe. Eger ji roja me dest pê kir heta ra îro qasê serê derziyê piçûk qisûrekî me jî hebe me efû bikin. Me xwe ji we dizanin û em xwe wek zaroka malê divînin. Ne wisa Semra? Rastî jî wisa ne. Mirovatî bê kêmasî nabe. Mirov bi kêmasiyê xwe û bi çêkirinê xwe hebûnê xwe heye. Ji bo wî jî em dibêjin gelekî spas we em bi tenê nehiştin. Salekî hûn tim hatin û Ameda Rengîn derê xwe ji me re vekir, derê dilê xwe ji me re vekir. Di serî de mamostê hêja Savaş ked û emegekî gelekî mezin da. Zimanê muzîkê tune bi xwe ji Qeredenizê tirk e ama di muzîka kurdî de bi rastî gelek pispor e û xizmet çêkir. Ez ê herim cem wî û Savaş abi böyle az da olsa duygularını alayım. Programın sonuna geliyoruz. İnan seni çok özlüyorum ben. Yani bizden ne kadar memnun kaldın onu da anlat yani. Valla Abi mikrofonu açar mısınız? Geliyor mu? Tamam. Ee, mutlu olduk, güzel oldu. Emin ol biz de aynen o şekilde sizleri özlüyoruz böyle bir hafta içerisinde boyunca. Ee, Kerem Bey'in bizi böyle bir araya getirmesi, böyle bu şekilde güzel bir e, ortam sunması çok hoş oldu. Sizlerle böyle bir sezon geçirmiş olmak bizim için çok mutlu, bizi çok mutlu etti ve bizim için bir onurdu. Yani bu duyguları besliyoruz. Em spas dikin. Saeta te xweş. Û dilê te Memo'nun yanına gidelim bakalım. Valla program güzeldi. Çepikek ji bo Memo. Program güzeldi. Böyle sizin gibi güzel insanlarla çalışmak daha ayrı bir güzellikti. Teşekkür ediyorum. Gelek spas Memo. Hakkınızı helal edin. Siz de Bir hakkınızı helal hakkınız edin. olduysa sağ olun. İnanın bir senedir çalışıyoruz. Aynı bir aile ortamı. Ee, yani e, insanların içerisinde eğer o bencillik, o ego olmadığı za- sürece insanlar anlaşabiliyorlar. Birbirini sevebiliyorlar. Ben hepinizden çok razıyım. Yani Türkçem bak bitiyor yavaş yavaş. Pir ve hezdikim. Belli. Ahmet Hoca'nın yanına gidelim bakalım. Çepkek ji bo Ahmet. Aslında başta bana tamamen yabancı bir müzik kültürüydü. Yani ben biraz daha fazla akademik işin içindeydim ama bu da benim için iyi bir tecrübe oldu diyorum. Bir seneyi nasıl Sizle geçirdiniz? tanıştık, karşı tarafla tanıştık. Ben daha yabancıydım. Yabancı taraf. Karşı taraf. Ama hoştu. Yani bir sene en azından şu ortamı yaşamak güzel. Evet. İyi de bir tecrübe oldu. Hayırlısı. Ahmet abinin meşhur bir sözü var. Hacı abi, Hacı abla diyor. Hacı abi bitti. Ee, Recep Bey'e gidelim böyle. Recep Bey nasıldır son durumu? Valla güzeldi. Güzel şeyler yaptık beraber. Bol bol güldük. Bol bol güldük, eğlendik. Valla Allah İnşallah- verdi kena ser çabi wisa xweşike. İnşallah- Recep Kurdî qiseke ya. İnşallah tekrar görüşürüz yani. Bir arada. Kurdî yaparız. Kurdî Kurdî. Ez nizanim bile. Kurdî ya xweş ya. Ee, Ümit jina mala Rejina mala. Ez kurmancî bêjim, zazakî bêjim. na Tirkî. Kurmancî. Kurmancî. Û Ez- zazakî. Ez spas dikim ji bo e, malbatê TRT e, ji bo hevalê xwe spas dikim. Giş müzisyenên hevalê xwe. Yani heqê xwe helal bikim. Wey spas heqê mel te xweş helal bi fena şîrê giya te. Sağ Tu jî heqê xwe li me helal ke. Erê helal. Erê daweta wê ez tê me bêguman em piştî kulamê diçin cem e, Kek Hakan û gruba Erê, rastî Belê. insan e. Kîjan kulam di rêzê de ye? Ee, Serê çiya. Serê çiya wey mala min ê mala min ê. Serê çiya bira were. Xuşka me ji başûr hatiye. Ser çavê min, ser serê min re hatiye. We şeref da bernama me. Û kek Mehmet tu bi xêr hatî, apo tu bi xêr hatî. Memo, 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 oy, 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 oy. Ser çiya bi dûmanê bi dûmanê Bavê min û Berîn kurê bê dermanê Berxê min o. Şevî biçe berîl sibê Megrî, megrî, megrî û menaley Megrî, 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 megrî Ev çi haley megrî, megrî. Şîn zevalê bavê min o. Ümit, Ümit. Ev varê te milê me ye, milê me ye. Bavê min o birîna te dilê me ye, dilê me ye. Berxê min o şevî biçe berî sibê megrî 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 û menalê megrî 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 ya dayê şîn zevalê megrî megrî bavê. Saeta te xweş. Saxbî, saxbî. Sanî îro Dogan Dogan bi me re ya em bîra nekin. Digo îlam ez der nayê min got tu der neyê. Bernama min a dawîn e ez ê ji te bixeydim. Min kir wî kir min bi zorê hev re anî înşallah ew ê derê me neşkîne. Ka Semra em çi dikin? Ka. Çend deqê me maye? Kek Kerem çend deqê me maye? Belê me gotibûya bi rastî Kerem Acay çêkerê min û xanima wî Çîdem xanim û gelek xizmet kirin çêkerê me û va ekîba amade kirin û me bername çêkir. Spas serî da ji Kerem Acay û xanima wî re û dîsa ew kesê ku li vê dera li ser kamera, rejî û ekîba TRT 6 di serî de koordînatorê TRT 6ê birêz Fethullah Qirşan Bi rastî xizmet û keda wî gelek e. Yanê ji bo me TRT şeşê de wek arşîvekî çêkir û dîsa alîkarê wî Kek Sedat Dalda û Midûrê Giştiyê TRT şeşê Birêz Çetîn Tuzun bi rastî jî derê dilê xwe ji me re vekirin. Dilsoz bûn, soz û qirarê ku dan anîn cî. Em spas dikin, em dibênê Hûn her hebin, spas ji bo we, salekî em van bi we re bernama muzîk û çandê û em bi we re ne. Semra em ji te strankî birin. Baş e. Hadî can. Çepikek ji bo Semra were. Ji bo Kerem Acay çêkerê me bila ev strane ji bo wê diyarî be. Saet xweş. Spas dikim, saeta we jî xweş. Belê belê temaşevanên hêja heqê xwe li me helal kin du deqê me heye û em dibêjin heta cara dinê piştê me havînê înşallah em ê dîsa bi we re bin û em dibêjin yek ku ji me hez kirine ka çepikê wan çiqa tê. Belê tew lê narê lê narê lê lê narê narê. Siviyekê me jî hebe denekin pê xwe xwe baş mêze bikin. Û heqê xwe helal bikin heta meha payîzê dîsa bi xatirê we tew lê narê Dogan were. Çi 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 çi. Wah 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 Dogan belê. Nare.